Duhok, Yekem li ser astî Herêma Kurdistanê di giraniya empêra karebê de. Bo cara yekê ye Duhok di biwarekî de li ser astî Herêma Kurdistanê dibîte yekem. Ew jî di biwarê giraniya empêra karebê de ye. Ez Umêd Hacî Beroşkî, rojnamevan li Duhokê ji dayik bûme û her li Duhokê akincî me jî. Min karê ragihandinê li çendîn dezgehên rojnamevaniyê li devera Behdînan encam daye. Karê peyamnêrî û her wisa karê sernivîserî û her wisa karê pêşkeşkariyê min encam daye. Zêdetirî 6 salan e di nav karê bi warê ragihandinê de. Zêdetir ji çar caran li ser karê rojnamevanî hatîme desteserkirin ya dumayî car jî ku bo evê dumayê bû ku zêdetirî salek û heft mehan ez di nav zîndanê de mayîm. Li hejdehî heşt li sala 2020ê li bajêrê Duhokê em hatine desteserkirin ji layê hêzên ewlehî ve. Piştî mehekê ez hatime azadkirin, ez hatime nav mala xwe de. Teqrîben nêzîkî çarê êvarî bû. Piştî hingê di heman roj de şev piştî pênc demjimêran careka dî hêzên ewlehî hatine ser mala me û careka dî ez desteser kirime ve. Di ewê fetrê jî de gelek caran dadwerî dadgeha Duhokê biryara azadkirina me derkir belê bi mixabinî ve ji layê hêzên ewlehî ve nehate cêbecêkirin. Bi tenê nivîsîn bû li ser wereqan ku ev her vêrê jî diyar bîtin ku Biryarên dadgehê, biryarên dadweran hind naçin yan jî hindek kesên dî ji dadgehê yan jî mezintir hene biryarê li pêş dadgehê û dadweran ve dide. Jiyan mamostê min e, ez nezan û cahil im, Pirtûka min êş û xem ji derday dardê. Li 22 de sala 2020ê anku temam piştî du heyvên desteserkirina min ez hatime veguhastin ji zîndana ragirtiya Zirka bo asayişa giştî ya Hewlêrê li wêrê bi keyseka dî Em hatine ragirtin wêrê. Nîzîkî du heyvan me nedizanî em kî veyne ne min ne hevalên min me nezanî em kî veyne ku em bardoxekê xirab dabûn em di înfîradiya dabûn. Piştî ku înfîradiya jî em derxistîn em li nav jîngehekê dabûn ya zîndanê geleka xirab bû. Meselen hemû tawan hemû kesên tawanbar di nav têkel kirîbûn di nav qaeka biçîk de ku nîzîk zêdetir ji 130 neferan. Min bawer nedikir ku zîndanek vî şêwey ya li Kurdistanê hey. Çunke yanî Herêma Kurdistanê, rayedarên Herêma Kurdistanê, hikûmeta Herêma Kurdistanê herdem bi hesrê wê çendê dikin ku Herêma Kurdistanê Pêvajoyeka baş e ya demokrasiyete li deverê ya cêbecê kirî. Berê dema ku me zîndaneka vî şêweyê dîtî bi rastî jî em tûşî şokê bûn. Tenê egerê girtina me li ser karê me yê azad bûye, li ser hizira me ya azad bûye ku em me me qebûl nekiriye li nav wazineya hizbî ya devera Behdînan de kar bikin. Me ji dervey îdara hizbî devera Behdînan de kar kiriye. Me dengê em bûne dengê xelkî, em nebûne dengê deselatê. Lê dayê çi dewran e, lê dayê çi zeman e, lê dayê çi dewran e, lê dayê çi zeman e, derdê Kurda giran e, ev jiyana.